بلێتە مەشەوانین هێژا مژارەیان بەردەوام دکن دکتۆر نەزیر ئاکێشلمەن پسپۆرەی پەیوەندیە ناودەوڵەتیش کۆنیا میوانێ منە سلااف بۆتە کەکێ نەزیر کێک نەزیر ئەف شەرێ ئیسرائیلێ و حەمەسێ هەمە بێژە هەموو هەرێم ڕۆژهەڵاتان ئاڤین دنیاژی بخەڤە مژول کردە لێ لە جیهانا ئیسلامی و تایبەتژی ڕۆژهەڵاتان ئاڤین هەمبەری ئیسرائیلێ یعنی خۆ پێشاندان نەڕازی بوون گەلێک زێدە بوونە ئەف یەک باندۆری لە پەیوەندیên تورکیە و ئیسرائیلێ دکارێ بکە کەکێ نەزیر بەێ ئەv پەرچووکە ناوی ئیسرائیل و حەماس جۆر بوو باندر ئەم بێژین باندرۆی gelek ser têkiliya Tirkiye û İsrail têkiliya İsrail û dewletê dîl heremê weka zanîn Peymanê İbrahîm dest pê kirbûn nav dewletê dîl heremê de û İsrail wilo têkiliyê we got pêş ve diçûn ev nake bandora wê ser teva habe û wê bêhtir we xira bike ya birastî çünkü ew yê zaten ev plançêkirin jî planavê pirçûkî vê şerê dawî jî astê wê bi armanca we ew bû got vê têkiliya navî İsraîl û dewletê Arebeyê heremê de bêhtir xira bikin çünkü ev dî sê sal bûn zanîn têkiliyê we hûn ber normaliyê ve diçûn yani li vê derê mêzên weke planet jî heye wekî dî reaksiyonê yê dewletên hemiyê Rojava û hemiyê li heremê tev gelek em ê bêjin ne weke çavênê yan dîplomatîkan weke ser yê biaqlanî yê bêhtir wekê bi his pêş ve biçin hemiyê dewletê Rojava weka Amerîkaya taybetî wekî dewletê Ewropa jî li vê derê yani li gora siyaseta xwe ya got em zanin pêş neçûn bêhtir yani siyasetek ya dîplomatîk em bêjin ya mirovahî pêş ve nebirin kek nezîr te destnîşan kir belê te destnîşan kir ku evî şerê Hamas İsrail kargerî li pêwendiyên di navbêna İsraîl û welatên Erebî de kir ew proseya normalîzekirinê di navbêna wan welatan de ji bo Tirkiye jî heman tiştî em karin bêjin ku niha pêwendiyên İsraîlê û Tirkiye ji hevdû dûrketine va dîplomatkariyên xwe derxistine heta vegerê proseya normal dê wext bigire tu çawa dibîne Li vê derê ev nake ev reaksiyoneke İsraîl ya birahekî tenê ya ne got Tirkiye li wê de dîplomatê xwe nekişandin zanin ji bo ewlewiya we li vê de çünkü Tirkiye gerek protesto û çêbûn êdî dîplomatê xwe kişandin wextê ev harban şeran bêsar bibe muhtemelen wê zaman nagirî wê ên em nêzînin çi qas li heremê hoka şer jî çê dibe û têkiliyê siyasî bicekî yê Tirkiye û İsraîl xira jî bibin yê waye aborî wekî dî dîplomatîk piştvedî ser bin deriya rayê bêhtir aslında baş diçûn yani em mêzênin ticareta Tirkiye û İsraîl her wextî zêde bûye yani her du rex jî weka em ê bêjin gotina hevdû pêşênin an tiştîna bêjin lê wekî dî têkiliyê we yê aboriyê û yê dîplomatîk kekê nezîr niha di siyaseta Tirkiye'de kekê nezîr siyaseta Tirkiye'de mesela niha ev hevpeymana AK Partî heye MHP serokê wê Devlet Bahçeliî axaftina wî hebû li gruba xwe parlamentoyê de mesela gotinên gelek tund dibêje heta diyar kir dibêje Tirkiye li divê balyozê İsraîlê jî derbixe ji Tirkiye
Nuha Gelecek Partisi, Partiya Davutoğlu, Saadet Partisi, Karamollaoğlu, her wiha Hüdapar. Yani avajî xwe pêşandanên hevbeş li darxistin. Ew jî wan jî got bila balozê İsraîlê ji Tirkiye bêderxistin. Gora baweriya te hikûmeta Tirkiyeyê pêngavek wisa bavêje? Ew gora mesela protestin gelek mezin çê bibin belkî hingî hikûmet gavna bavêje. Wekî min ne bawer e çünkü Tirkiye niha mêzênin belê reaksiyonekî wilo nîşan dide lê hêjî em çawa bêjin wilo ne reaksiyoneke dijwar an bêjin. Weke li gora got hêvî dikin wilo hêvî wilo hebûn got hikûmet hê wilo dijwar bê li hemberî İsraîl lê wilo xuya nekir bêtir mesajê gotinê nê hikûmetê neha qasî dijwar in. Gelek gelek em ê bêjin vê derê protesto çêbin belkî gavna wilo we nabetin. Wekî dî min ne bawer e çünkü hikûmet jî naxwaze jê nû têkiliyê İsraîl û Tirkiye weke nû wilo normal bû naxwazin got dîsa xirab bin. Belê. Gelek spas bo te kekê Nezîr Akêşilmen ji Konyaalê gelme.